Êvara we bixêr, hûn çi dikin çi nakin, halê we çi ye, çi ye, çi ne cem we. Xwest roj we re vîdeokê çêkim ser wê reîsê Îranê lano berî vê re we tişta çê biba bi me re tiştek çêbî fehm xwest ez ji we re hewl dim. Erê ez ji xwe re ser rêkê bîm dimeşîm û ji xwe re difikirî der û feceten yanî Xwedê dîna ser dilî min reîsî Îranê nûyekê bimirê. Ez jî min difikirî min digot yanî çi şî min pê yanî mir mir şî min pê tune û yanî hîn berî li teyrênê û herê bi di sê rowa sê ro hebîn teqrîben erê ez jî dibê min adî yanî mir mir yanî şî me pê tune paşa difikirim me dibê me ava ji kurmanca hez nake derd e êkê bimrê mila bimrê hanokî yanî ez dibim şîn pê tune mila bimrê yanî wanokî ez ji xwe re difikirim. Heva mobînê xwe û yanî Xwedê de ez den dikim dilî xwe de yanî. Wanokî berî hîn yanî vê re wana biba wana hat ser dilî min bes me ew mesela nebir yanî mesela hana pir pê nefikirî min negot yala ecele ez yek dûr xwe gî pê bihesînim. Min got ino yanî xilas yanî wanokî bûye. Paşê piştî wê du rowa sê rowa min bîst ino reîsê Îranê teyrê de ew bûye hineka got nemirî hineka got birîn bûye. Min tavildanê neneşirand lano min got lano ez fikirîm û tiştî ji min re hat xiyan ino mir. û min dî pirika daxistî dibê nemiriye fe min got bê min şaşê ê wan doğrê ye lano mêrek nemiriye. Ê paşê piştî wê wexteke sekinî min seh kir min tekîd kir ino got miriye. Ê min got okey ze miriye wê daxina okey yanî xelas mêrek mir û wekî yanî hatî ser dilî min wekî çû Xwedê ji min re îlan kir ino hev însanakê bimire lano hîn berî wê berî vê tişta bibe timî difikirî min digot ino reîsî Îranê xelkê digire û bi dar dixe derdekê ê dikurmanc ê de ew yanî ceza yanî ew ê dide gendiya ino gendiya bi dar xe der wano. Ez jî ser wê tiştî yanî xêlê dibîm û der min digot ino nexweş e yanî Xwedê gerek ino îşekî bike der yanî wano nerind e. Paşê çend roteyê çîn hat ser dilî min ino yekê bimire ew jî Xwedê ji min re hewl da ino got kê bimire. Paşê wanokî û heta hirû hanobî erê fe Xwedayî me Xwedayekî hey e. Xwedayî me xew nekirî xwe ji kesî ve naşêre. Doxê dilî te vê re pak be, doxê tu were dilî xwe jê re veke, bi dil pak bîn û tu were gênde qebîl ke û tu dû gênde bimeşe heta mirine dû gênde tu bimeşe ne eno tu kê hirû îşkî bi kêfî xwe bike, îşkî bi kêfî kitabê bike, bi kêfî Mesîh wana nameşe gerek tu timî dî şûrê Mesîh bimeşe tu wedî bê, tu kesî ji xwe mîşînê û tu ne mutekebir bê, tu xwe li serî kesî venenê wanokî tune li cem Xwedê. û feqet Xwedê dilî te dixwaze. Xwedê bi Mesîh bi me re kar dike dixwaze derbas dilî te bê. Lano Xwedê doxê bî însan li ser erdê ew însana jî Mesîh bî got û feqet dilî xwe bimidin. Weskê derbas dilî we bim û ecer bikim. Ku ez hatime heyetek ecer bi we dim ez nehatime dîn dera çêkim. Fe êl ser te tu were ser Mesîh bixwîne tu bi dua bike ban Xwedê ke mane Xwedê mucîze bi te re çêke mane Xwedê Mesîh li te mîne tiştekî li te mîne heta qenaetê te çê bibe lano Mesîhiyê ne dîn e û dîn jî cem Xwedê tune lano ne dîneke em bibin yala dê ino war me qenaet kirin bide. Ez la dîn bo îza me sınayî însan bê niko dîn sınayî însan e fe însan kane însan qenaet kirin bide bi dîn bes ino Mesîhiyê ne dîn e. Ez te re dibim war dua bike ban Xwedê ke berekê doğrê pişê me bike Mesîh doğrê Mesîh pişê me bike hanokî. Fe ez vê tiştî ji te dixwazim min te re negotî were ez kê te qenaet kirim de ez te qenaet kirin nadim ez te bişêr kim ez rêkê Mesîh dero pişê te bikim û hanokî fe ê din li ser te dimîne. Erê fe Xwedê pir ji te hez dike û ê li ser min jî ez talebî gênde bi te gînim. Erê lano Xwedê te dixwaze Xwedê dixwaze dilî te keve wanokî. Fe destê Mesîh ser we gişt dikare be hûn bimînin xêr û xweşiyê de.